Li navçeya Serêkanî binêrin çi tê kirin. Hewldan hene ku guhertineke demografîk çêbibe ji xwe çêbûye jî. Lê vê carê ew hewldanên guhertina demografîk çi ne? Ne koçberkirina xelkê ji xwe xelkê Serêkanê hemû koçber bûn. Ew kesên ku hatine koçberkirin yanî ew kurdên ku hatine koçberkirin ereb dixwazin milk û malê wan bikirin. Komîteya Koçberên Serêkanê dibêje Tirkiye û encûmenên herêmî li pişt wê planê ne. Endamê komîteyê Mihemed Haco got, Hinek malbat ji aliyê çekdaran ve rastî tehdîdê hatine, hinek ji wan neçar bûne milkê xwe bifiroşin. Her wiha got, Ew kiryar ziyaneke gelekî mezin digihîne nasnameya navçeya Serêkanê. Hewlên guherîna demografîk li navçeya Serêkaniyê berdewam in. Komîteya Koçberên Serêkaniyê haydariyê dide ku Tirkiye li gel encûmenên sivîl û leşkerî li wê navçeyê di hevahengiyê de ye ji bo cîbicîkirina wê plana neyasayî bi rêya kirîna zevî û xanûberên xelkên resen ku ji neçarî koçber bûne. Xwe ku berî hefteyekê jî piştî ku nasnameyên gelek erebên hawirder kiribûne ji Serê Kaniyê, vê demê dawî de jî êdî gelek pêwendî bi xelkê me yê Serê Kaniyê re kirin. Em pê bêjin Meclisa Bajarê Serê Kaniyê bi alîkariya dewleta Tirkê civînek li dar xistin ji bona ku pêwendî bi xelkê Serê Kaniyê re bikin da ku mal û milkên xwe û zeviyên xwe bidin firotin bi buhayekî gelekî mezin. Di encamê wê civînê de tevî ku nakokî hinekî derketin navbera em bêjin şanda hikûmeta Tirkiyê û em bêjin hinek erebên hewirdor li wê dekê. Di encamê de rastî jî meclisa sivîl û gelek kesên sivîl bi riya dewleta Tirkiyê pêwendî bi xelkê Serê Kaniyê re kirin. Em dizanin jî çend kesan re pêwendî kirin da ku malên xwe, zeviyên xwe yê çandiniyê bidin firotin. Endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Mihemed Haco ji Rûdawê re got, Malbatên ku red dikin mal û zeviyên xwe bifiroşin, ji aliyê grûpên çekdar ve gef li wan tê kirin ku ew dê malên wan biteqînin. Lê nêzîka neh malbatan neçar bûn qebûl bikin û malên xwe firotin. Rastî jî em dibînin ev xeterekê pir mezin dewleta Tirkiyê li Serêkaniyê dide meşandin. Em wekî Komîta Koçberê Serêkanî me daxuaniyek da ev yek me şermezar kir. Me xwest ku ji alî zagonî hiqûqî li hemberî vê em bêjin kiryarên dewleta Tirkiyê ti kes bêdeng nemîne. Di heman dawiyê de me banga xelkê xwe yê Serêkaniyê kirin bira ti kes neyê xeftekên dewleta Tirkiyê. Ev lîstikên dewleta Tirkiyê ji bo guhertina demografiya vê herêmê ye. Çi dibe bila bibe ev bajar bajarê me ye, mal û milk û zeviyên kal û bavê me ye. Hêvî dikim xelkê me yê Serêkan ti kes vê plana dewleta Tirkiyê qebûl neke û kes mal û milkê xwe zeviyên xwe nede firotin. Heger buhaya wê çi dibe bila bibe ji ber rojek heye, hêviyekî me heye ku em ê vegerin bajarê xwe, em ê careke din ê bajarê xwe zindî bikin. Endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê van gavên neçarkirina xelkê li ser firotina mal û zeviyên wan şermezar dike û dibîne ku pîlaneke ziyandar e û pêwîst e xelkên wê deverê agadarî wê yekê bin ku kar li ser guhertina nasnameya navçeya Serêkaniyê tê kirin. Ew komîte daxwazê ji hikûmeta demkî ya Sûriyê jî dike ku bi bendên rêkeftina dehê Adara 2025 an pabend be, di nav de jî vegera koçberan bo cih û warên xwe. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.